İstanbul'e liqada Taksim'e grubeka Kurd gava stranê Kurdî strî bûn rastî astengên polîsan hatibûn. Li Enqereyê taxa Mamakê grubeka hunermend xwastin ku bi stranê xwe piştgirî bidin hunermendên Taksimê. Lê ew jî rastî zor û zextên polîsan hatin. Polîsan destur nedan ku hunermend li pêşiya avahiya HDP ya navçeya Mamakê jî bistirin û ew hemû bi zextan kirin nav avahiyê. Li ser vê jî hunermenda stranê xwe di nav avahiya HDP da stirîn. Hevserokê HDP yê navçeya Mamakê Abuzer Kisa ji bo dengê Amerîkayê axivî û ev helwesta ewlekariya Enqerê şermezar kir. Ser zimanê Kurdî zulmeke zorike ye. Me jî îro bona ew li İstanbulê Taksimê li qada Taksimê îro dîsa dewletê zilm zora dewletê li ser hevala çêbûn me ji got em li vê derê çalekekê çêkin. Polîsa ji me re got kî em nahêlin ku vê derê bi Kurdî strana bêjin. Me jî got kî zimanê me û nikanin dest me bîstînin. Lêdayê çi devrane, lêdayê çi zemane. Hunermenda jî li beramberî helwesta polîsan bertek nîşandan û amajê kirin ku bila hemû Kurd Kurdî bixwînin, qise bikin û bila bi Kurdî bistirin. îro me gom ji ber wan hevalê me ku Stenbolê çima stranê Kurdî gotûn heldan re bin çav me gom jî ji bo wî ser zimanê xwe em jî dixwazin stran bêjin bila herkes dengê me bibîse ku bizam zimanê me zimanekî fermî ye lê em rastê astengê polîsan hatin nehiştin em stranê xwe jî bêjin li me qedexe kirin bangewaziya min her gelê Kurd e bira herkes di mala xwe da Kurdî yine zarê xwe bike bira Kurdî bixwînin, Kurdî biaxivin, Kurdî binivîsin. Polîsa müdahale kirin, nehiştin em stranê xwe kolana da bêjin ve tirsa wan ser zimanê Kurdî daha fikra 40 milyon, 50 milyon mirovî vî zimanî dipeyivin da axivin hemû derê rojhilata navîn de hemû derê heye. Daha ev sistema wek meciyê xwenî kevneperest û berê daha hêvî dike ki zimanê Kurdî qedexe bike, şinda bixe. Bi xeml û rewşe, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî bi xweş awaz e. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Enkere.